Navê me Mehmûd Şêxmûs e. Ez ji bajarê Dirbêsiyê me û sankî ez riyada keretê dilîzim. 84a de em belişîn wê. 94a diz bûm muderib. Û ji 94a heta ana em muderib in û em mutabea vê riyadê dikin. Û heta aneka em mustemir in. Carna jê meselen Bîkon astangînî ciya heyî, bîkon merkez tune ne û bîkon tiştnî di hene fetra kin tê girtin bes jê pê vicar de em karê xwe dikin. Emir ji elel erceh ez şexsê me ez ji 80 ber jor de qebûl dikim. Yani ji 80 ber jor de yî heta emrê bawer bi 50 salî jî kar Ev riyada her kesî qebûl dike. Ti mişkila wê tune. Îbareten bes çi Ti nexweşiyê muzmin tune bin. Merakizê esasî canê însan di selîm bi, dil, serî û wekî dinê giş qebûl dibe û tê lîstin û fêda xwe dibîne. Taban fêda xwe çiro dibîne? Divê mutabaa hebe. Em mutabaa hebe yanî wê bê meselen vî tfalî bisecilîne ew ev xortwer xwe bisecilîne bi sala tewil wek medreseyê ve. Însan di 10 roja 20 roja naelimê. Emrek jêr lazim e, bîna fireyê. Merahilê temrînê li cem me çilo yê ji mistewa îbtîdaî heye, mubtede em jêr dibêjin. Her çar meha fehs heye. Fehsê nîzamî tê ji Îttîhad Riyadiyê. Ev fehs bîkon hinek xwebera tên leîba fehs dikin ji bo mistewa wan bîrin, mistewa telîmê. Bîkon bîna li ser wan fihûsata şehadê dideyê û hîzam jêr diheqe hîzamê mesela ji hîzama zer şeş hîzam in ji hîzama zer heta hîzama reş heye. Fe ev fetra zemenî ehzîmê milewen em jêr dibêjin ê rengînî vana mudeta gibistîne çar meh in. Heta hîzama qehwerengî gidibe qehwe û pêve Midet dirêjtir dibe. Lano çi girantir dibe divê mistewa bêtir xibret çê bibe bêtir bişixule heta kar bi misteheqê wê be. Û ji xwe ji li ebr naheq hîzama reş bistîne ille piştî emrê 15 sala. Û piştî 15 sala jî em bêjin fereden reş dan yek stend sala bê na jêr naheqê biqedimîne ser fehsek di reş. Lano danin piştî wê heta dana daha heyî bi me re. Divê du sal têr çûbe heta kar biqedimîne ser. Û wiha keza gaz siyab divê sê sal têr çûbe. Yanî emr, emr dora xwe dilîze. Xwedê ev karê me bi riyadak sivik e, hewaî ye. Hewaî ey bi mana te'edê jêr ne lazim yanî ne wek mesela gelek wek selleyê, wek qedemê, wek hesinayê û umûrê werê ye. Meselen ji ê mubtede tên cem me piştî çar meha em ji wan fehsê çêdikin. Lijne heyî tê xas fehsê çêdike. Dereca hîzama zer stend ku şahide murfeq pê re yî. Piştî wê a pirtiqalî heyî, piştî wê piştî wê kesk heyî, şîn, qehwerengî, reş. Ev misteweyat in. Lekin ev misteweyat herek fetrak zemenî mutebaed e yanî giş ne. Me got heta ê milewen tenê wana fetra çar mehan e, her çar meha ji wan re fehs çêdibe. Ema ma tebeqa mudet dirêj dibe. Gitigiya hîzama şîn û pê ve heta qehwerengî divê salek sal û nîvek têr here. Te piştî ya qehwerengî stend divê emrê te lazim qulipî bi ser pazdar e û lazim salek jî ser çû bi ser hîzama qehwerengî re heta tu karibi ji te re biheqek tu hîzama ji xwe re reş biqedimîne tu bistîne. Bitulatê wê hene. Bitulatê wê li gorî biçûçka em ji wan dibên eşbal in, naşiîn in, şebab in û rîcal hene. Nefsa wan qîz jî hene. Nefsa van tesmiyatana qîz jî hene. Bi Xwedê çi tişt wexta bine tu dimnê zanebûna mielimê xwe de bi xetera tişkî tune. Ya yana çi bi çi bi tu karkî dike di heyatê de xetera wê tu bihesibîn bêtirî fêda wê. Îja li vir çi yek wexta tu bi zanebûn bi a mamosteyê xwe bike û tu li gor şîretî bimeşî tu xetera wê tune. Fêda wê bi şeklekî am wallah pir. Mistewa mêjiyê tfala Fire dike, bêtir tê li derdorî xwe muhîtê xwe nas bike û 90 bilmiyê veya hanê fikrî ye, eqlî ye. Divê zekayê te xurt bi tu gişî zeft bike le eno bi eqil em teamlê pêr dikin. Xwedê milet karibe zarokê xwe bişîne riyadatê werê gelkî baş e, ji seheta wan re, ji mêjî re, ji ji nexweşîne hene derketine em pê nizanin jêr dibên tewehud. Riyada tişkî pirrî xweş e. Û bi Xwedê musalim e, eksî na yanî hinika ji xwe re sewirandî xerabî tu xerabiyê tune yê, ê karibe ji xwe re dewam bike. Wa ehlen û sehlen.